تەماشەبانێ خانی تیبی دەماوە و خۆش بە جەژناوەیە ڕەمەزانێ پیرۆز بە ڕۆژێ وە هەموو جەژن و شاهی و ئاشتی و ئازادی و دەموکراسی بن. divê xelekê de çend mijarên me hene û fincana qehwa me jî heye û hinek rexne û nirxandinê me jî hene. Em ê li gel hev parve bikin. Teşqele û rêxistinên PKK pir in. Di rîş û dûvik û binekên PKK ew jî pir. Em nizanin wan ji nav hev derxînin. Hingî navê wan wilo telomelo û xwaromaro ne. KCDK e û TJA e. Deja hûn ji xwe nas bikin bê ev çi ne, yani ev çi mesele ne. Li gorî têgihiştina me, naskirina me ji rêxistina xapoçî re ev çîrok mîrokê wan teşqelê wanî li Ewropa ne. Berê navê wê RNK bû, heta me navê RNK me têgihişt, apoçî pêncî carî nava guhertin. Ev herdû rêxistin, daxuyanî derxistin û silav dişînin ji gelên ku daketin qadên Newrozan. Ji apoçî çi dikin? Apoçî wilo kesên ku wan rexne dike çi dibêjin ji wan re wedît bi 10,000 bi 100,000 bi milyonan herekîn qadan û Newrozê pîroz kirin û piştgirî dan banga serokatî û nizanim çi û ji wan derewê halê wana hemû apoçî ne. Hemû apoçî ne. Baş e eger vana hemû apoçî ne. Feqîrê Murat Karayîlan û Cemîl Bayîk bi sedê cara bi bangawazî, bi nivîskî, bi dîmen, bi qerebaliq bang li gelê xapoçî kir, dakevin meydana. Ev çima apoçî ez yanî ji bilî cejna Newrozê tenê dibînim li meydanan û wekî din da nakevin meydana. Bi vê girseya hanê dema Efrîn hat dagirkirin li Amedê da neketin meydana. Dema Kobanê Komkujî tê çêbû û dema ketibin destê dagirkeriya Daişê da neketin meydana bi vê girseya hanê. û tevlî û çinê din jî yanî tiştên ku têkiliya wê eleqeya wê bi Kurdê Rojava tune, girêdayî PKK û çîrok û çîrvanok û teşqelên PKK heye li Bakurê Kurdistanê gelek cara PKK bang kir, dakevin qada, dakevin meydana, dakevin nizam. Kes da nakeve. Kutleya gel, girseya gel ji salê heya salê carekî wê yanî bi vî şêwazê hanê wê dakeve. PKK xwe ciriband. Li Kölnê jî li welatên din li bajarên din ê Almanya xelkê bicivînin ser hevdû. Dê gelek cara yanî min di vî programî de min eşkere kir bi wêne, bi belge, bi daxuyaniyê polîsa bê PKK çi xwe sedekarî bû bi ser hev de tov bike. 8,000, 5,000, 10,000 behsa 100,000 dikirin. yanî ji medya
نازیزمê yan jî beesîzmê yan jî kemalizmê yan jî erdoganîzmê bêtir di derewa de kî ye medya PKK'yê xem nake. Bang ev her du rêxistinê anê daxuyaniyekî hevbeş derxistin û xweziya ji mala Xwedê re wilo her tim wilo be. Wilo heft heşt neh deh grûp mirûvê apoçiya komele û momelê wan û rêxistin mêxistin û ev çîrok û mîrokê wan wilo bi hev re daxuyaniyekî derînin ji bo ku me re yanî wilo yekcarî ji ber ku yek têkst e ew tas û ew hemam e. Heft çîrokên heft stranên hirçê ne li ser hirmeyî. Xelas hemû tiştê xwe di daxuyaniyekî de derxînin û qediya çû. Baş e apoçiyê ku di vê dema dawî de biçekî wilo biçekî ha. Behsa nirxê netewî dikin, behsa Kurdistanê dikin, behsa ala Kurdistanê dikin, behsa tiştên ku berî behs dikirin apoçî û medyaya apoçî. Dîsa wilo wekî nostaljiya wilo lê vedigerin û behsa ew jî ji xapandinê ne ji ber ku jê hez dikin. Ev daxuyanî spasî ji gel re dişînin û hûn hatin meydana. Yanî qaşo ku PKK bang kiriye ev jî bersiva PKK dane. Gelê Kurd wê werin meydana bi banga we bê banga we ev cejnekî netewî ev ne cejnekî rêxistinî ye. Cejna Newrozê. Sersala Kurdayê, sersala gelê Kurd e te eleqeya wê bi çîrok û teşqele û dek û dolavê xapoçiya tune. Cejnekî netewî yenî. Ana Recep Tayyip Erdogan bike cejna Tirka kêfa xwe yê bes ev sersala Kurdayê. İranî Xameneî bike cejna Farisa kêfa xwe yê. Lê dîrok zane û gelê Kurd dizanin û dinya dizane ku ev cejnekî netewî ya Kurdayê, sersala Kurdayê te eleqa vê cejna hanê bi xapandinê bazariyê ku li ser Newrozê tê kirin te eleqa cejnê pêv tune. PKK wê istismar dikir ji bo ku wilo qelefetê xwe û qerasiya xwe û girseya xwe ya gel binerin em çi dikarin bikin. Bêyî apoçiya Newroza kolkolnê çêbû nêzî heftê hezar kes heya sed hezar kes tê de bejdar bû. Tekez kir ku grûpek jî komeleyek jî dikarin Newrozên wilo bi girse wilo bi coş û bilind bê problem bê kêşe dikarin amade bikin. Apoçî hatin bi şêweyên wilo provokatîv xwestin provokasyona çêbikin. Fotoyê Apo anîn, alên PKK anîn, polîsên Alman mudaxele kirin hatin li ser dika şanoyê gotin ev alên han qedexene. Ev fotoyê hanê li Almanya qedexene. Heta ku çend kesan jî girtin. Ku karîbûn nedkarîn lîska û xera bikin di Newroza Kolnê. Apoçî helbet apoçî ji ber xwe nehatine. Hinek kes hene wan dehf dan û wan şandine. Ev grûp mirûvê wanî ciwanên şoreşker ne ji serê xwe tên. Hinek wilo wan qurmîş dikin û wan dişînin. Ew jî diçin. Neyse ev daxuyanî spasiya gelê Kurd dike û gelê xapoçî dike ku tevlî Newroza wan. Baş e li Newroza Frankfurtê çi qewimî? Em li hinek dîmena binerin pişt li vegerin.
بنافرة يا شباب، بنافرة بنافرة. كي مشكلة تشتكي؟ هرنوكيا ام لفرانكفورتين جبو حاضر بونا هفالو برادرنا على كردستانيا ساقلاتي مالبريدري باكريا والنميديا همو برادرانا بين بيري جبو نوروزا فرانكفورت ريزوديان. ev dîmen ji Newroza Frankfurtê ne. Hin xortên Kurda, Kurdperwer, alekî Kurdistanê ku nêzî 200 metre dirêjaiya wê 100-200 metre kabê bi şêwazî tên hildidin li Newroza ku PKK organîze kiriye. Wekî yek bi yekê hûn tên a Kolinê em ê jî werin a Frankfurtê. Ne fotê Mesûd Barzanî raştibûne, ne fotê Mela Mistefa raştibûne. Alên ala Kurdistanê raştibûne û belkî ala PDK jî raştibûne. Apoçî agir ket wan li wê derê û li her derê jî. Çavê wan wilo dîtin ev ala Kurdistanê xwe mezin û hatî ketîna wan. Dîn bûn, har bû, strêsa wan, qerebalix, hewl dan ji dist wan bigirin, hewl dan bixînin erdê, şer û pevçûn çêbû, heta çek hat kar anîn. Li gorî înformasyon xortekî ji Kobanê jî birîndar bû wî rakirin nexweşxanê û apoçî bi vî şêwazî nêzik demokratîk bûyîna apoçiya heya vê dereceyê. Çavê wan bar nabe ku ala Kurdistanê bi vê meznayiya hanê werin Kurdin ev cejna Kurdayî, cejna Newrozê her kes alê xwe tîne. Bihaneya wan çi bû? Bihaneya hertim ku dibêjin xapoçî çi dibêjin ev ala Başûr e. Berê digotin ala PDK'yê. Ne ala Kurdistanê ala PDK'yê. Mala Xwedê ava niha dibêjin ala Başûr e. Nema dibêjin a PDK, dibêjin ev ala Başûr e, ne a Kurdistanê ye. Van serseriyê hanê ku serê wan tije ceh û ka ku tu serê wan veke û paradîgmaya serokên nevawî ew jî serê ye. Quncikekî wilo paradîgmeyê quncikekî din kayê quncikekî din cehe di serê wan de û wilo wan sor kirine bi van xapandinê hanê. Ev ala hanê rewşenbîr û nivîskarên xapoçî ji wan re nabêjin ku ev al li Bakurê Kurdistanê hatiye de çêkirin. Di destpêkê berî PDK û berî PKK û berî Komara Mehabadê jî ev al. Dema ku Herêma Kurdistanê bû federe di 1992 xwe wekî herêmekî federe elan kirin vê ala hanê hilbijartin. Ji xwe re wekî alekî netewî. Li ser bergê kovara Hawarê jî diheye. Amîr Celadet Bedirxan. Kes tune were ji van kerê hanê re bide fehm ku ev alekî netewî ye. Alekî Kurdistanî ye. Kurdên Rojava qebûl dikin. Hevayê. Ev ala hanê hevayê.
آلا کردستانê çi qas xweşik, çi qas şêrîn, ji xweşiktirîn, bedewtirîn alên dinyayê tevî, ne wek alên xapoçiyayî. Ji xwe re lê binerin bê çi alekî xweşik e, mere maç bike û deynê ser serê xwe vê alahanê. Apoçî çavê wan bar nabe, vê alahanê dibînin û kirîs tê wan. Kirîs tê wan wilo dîn dibin, nema dizanin çi bikin. Wilo çavê wan, dilê wan, mejiyê wan bilok dibe ku vê ala xweşik dema di destê ciwana de dibînin. Ev al wê her û her bimîne hildayî û PKK wê biçe çopa dîrokê. Ji xwe serokê wê gotî yanî dema PKK nemayî û çekê xwe deynin û xwe fesix bikin û em li bendê ne. Xweziya ji mala Xwedê re. Xweziya ji mala Xwedê re û Mîrê Keremê re rojekî bêyî rojekî PKK fesix bibe ji bo ku em ji ew not û neh alên PKK xelas bin. Ji bo ku em ji ew not û neh navên PKK û şax û baxê PKK xelas bin. Ne tenê ez, gelê Kurd bi tevahî. Ev al niha jî li welatên dinyayê, li Bruksel, li Berlînê wekî alekî fermî, wek ala Kurdistanê tê qebûlkirin, li hemû li Washingtonê. Kî ala PKK jî alekî qedexe, wekî ala terorîst a, wekî ala kujera tê naskirin. Ja tên xwe bi vê alahanê, vê ala pîroz, vê ala xweşik, vê ala çeleng xwe muqayese dikin, xwe dipîvin. Kî biraderê me yê xapoçî. Polîs li Frankfurtê mudaxele jî dikin û dibêjin yanî ev alahanê alekî fermî ye û bi şêweyekî aştiyane gêncên Kurda, xortên Kurda nayên hewldanên faşîzma îdeolojiya a xapoçî. Nayên wê li wan lîskehanê newroza xwe berdewam dikin û ala xwe hildidin û ala xwe diparêzin. Ala Kurdistanê diparêzin. Heta dawî diparêzin û li ser avahiyekî jî dal dixînin û her kes diçe ji xwe vê ala xweşik, vê ala Kurdistanê wê her û her bimîne hildayî, li jor, ev roja hanê wê tim li esmanê Kurdistanê bilê vê rojekî ji rojan wê bibe ala komara Kurdistanê a serbixwe. Apo bixwaze nexwaze hezar dîwar li derdora wî bere serê xwe lêxe. Dewlet Baxçelî bixwaze nexwaze hezar dîwar li dora wî bere serê xwe li kîjan dîwarî xe bi kêfa xwe yê. Recep Tayyip Erdogan Tayyîpo bixwaze nexwaze bere serê xwe li kîjan dîwarî xe. Ev al wê rojkî ji roja dûr nêzik wê bibe ala komara Kurdistanê a serbixwe. Heta wê çaxê em bihêvî ne, em li bendê ne. Îro sêwiyekê adarê ye û biraderê me xapoçî dîsa dest pê kirin. Ji niha de û heta piştî 5 û 6 û 7 Nîsanê wê ji mir behsa rojbûna xapo bikin. Wey ne bi xêr û ne bi ehla be, wey ne sirxêrê be, wey Emerê Ocalan tu dîn bû, qey çawa bû te çû ewêş anî û di wê roja reş de tu bi wê raza û te ji me re apo çêkir. Hey mal neket, ma tu zanîbana
دیا آپو دبیجه ji daxuyaniyê ji medya Tirk li berî vê demê me belav kiribû bi manşet. Manşet diya apo dibêje eger xweziya min kevirekî banya min vî Evdilla naniya. Zarokê artêşa Tirk tên tedawî dikin û lawkê me êrişî dewleta Tirk dikin. Wê çaxê di heştê û pênca di heştê û şeşa de ewêş diya apo daxuyanî didin medya Tirka û li hemberî layê xwe van min daxuyaniyê hanê dibêje. Dîsa vegeriya 4 Nîsanê û 4 Nîsanê rojbûyîna gelê Kurd e. Ev dogmatîzma genî, ev dogmatîzma pîs a em çi bêjin a efnikî, a kufikî, a xerabe, a bihin pêketî wê kengî di nava gelê Kurd de wilo heta kengî wê bimîne. Ya ev kerê ku vê daxuyaniya hanê derxistine qeş xwe napirsin. Yani berî 4 Nîsanê rojbûyîna Xapû Kurd ne tenê hebûn. Kurd serî hildidan li hemberî komara ku Apû niha wê diparêz. Xapû niha wê diparêz. Çima hûn wilo dîroka gelê Kurd, emrê gelê Kurd, temenê gelê Kurd bi rojbûyîna Xapû ku yekî îtîrafçî ye xwe teslîmî dewleta Tirk kiriye dibê Kurd û Kurd li dema li Sûrî bû digot Kurdistana Sûrî tune, gelê Kurd li Sûrî tune, doza Kurd li Sûrî tune. Dema di himbêza 17 sed e. Wana di himbêza dewlet Baxçelî de yê xalî wî dibêje dewleta netewî ne çareyî, federasyon ne çareyî, xweseriya demokratîk, otonomî, zanimçi ne çareyî werin tevlî komara mala xalê Evdala Ocala bibin. Komara Xapû, Abdullah Baxçelî û dewlet Ocalan. Ev ê komara werin tevlî wê bibin. Kîbîra 4 Nîsanê rojbûyîna gelê Kurd. û ja ne tenê xweziya ev vana û ja wê werin ji min pesnê ewêj bidin. Pesnê rebenê Emer Ocalan natin. Kesek nezane ku heyî ne çineyî. Pesnê wî nadin. Wê pesnê diya wî bidin û pesnê wî bidin û pesnê nizanim gumlekê Apû bidin û pesnê kelsonê Apû bidin û delingê Apû û şelhê wî û nizam ew desmala ku kanî ev desmala ku wilo pozê xwe pê paqij dikir û çavê xwe û devê xwe pê zoha dikir wê pesnê wê bidin. Apû çîn in. û her ro hinerkera welat a li Rojava meh tune mehek di meh wê şêr û hindê ji mir derkeve stranekî ser Apû çê bike. Apû xwe bifiroşe, gelê Kurd bifiroşe, Kurdistan bifiroşe cem Tirka hinerkeha welat, hinerrêxa welat a li Qamişlo a dibin kontrola Aldalxelîl de û ji mir strana li ser Apû û ser simbêlê wî û ser qelafetê wî û teslîmbûyîna wî ji mir strana ser Apû çê. Qehremanîya Apû, zaniyarî û mejiyê Apû. Wê ne bi xêr û ne bi ehla bi ew roja ku Apû çêbû, ne bi xêr û ne bi ehla bi ew roja ku Apû hatî Sûrî, ne bi xêr û ne bi ehla bi ew roja ku em bûn Apûçî. Me roşkî ji roja parastina Apû dikir û me bi parastina vê rêxistina hanê dikir. Me nezanî ku ev rêxistin bibe kanser û têkeve gewdê gelê Kurd. Ma me zanîbana ku halê me ev hal e me jî em nedibûn Xapûçî. Mixabin ji de û bijimêrin û medya PKK bişopînin. Ronahî û monahî û hewar û mewar û anafe û manafe û stêrk û hemû xirtik mirtikê medya PKK
تماشا بکن و چاره نیزانه و چاره نیزانه و روژبوینا نزانم چی و روژبوینا گلی کرد و روژبوینا دیروکی و روژبوینا دیناسورایی و روژبوینا نزانم چی مرش خورولو چکی بوان بکنه شخور دبان روژا دونه بچکی شاب ببن قشمر مشمری مدیا پککی و درکبن و درکبن کس نابیجه یعنی براستی آپو خواگیهاندی و رو شاهانه یعنی کو حق کریه کو مرو بیجه باکور باشور روژهلات خاپو قشمری ولاد حق کریه باکور باشور روژهلات آپو خاینه ولاد حق کریه کو مره وی بیش شخورلوی بنرن لحالی وی بنرن شواب او و باخچلی ولو پس نه هفدو ددن و شفدور خوش دکن و شفدور مز ددن خالو خوارزی هفن خالو خوارزی د سر کردا بونی یک و هنرگه ها ولا جیجمر استرانال سر اپو دشبو ونچما استرانال سر خالی اپو چی ناکن کما بر خودان خلیل غمگین سخت کار تتنی هیجا تولو حاضره کتل همبری فقی تیران ایریش دار بخه دل سر استرانال سر خالی اپو استرانال سر وان چی بکن سر خالی خاپو لسر دولت باخچلی جمراب ور استرانا چی بکن سختکاری هنه را کرد روش ایزوزا ملسترانا تا گهدار دکر ملسترانی تا گهدار دکر هوگر و خبر خاتیج دیاری ساسون دچه آدار دچه نیسان او تشتی کتبری تدگوتن آبو حمول قلبی خلی سر آپول قلبی تجمر دچه ایریشی فقی تیرانی زمدین ارش دکر یا از چی بیجم جوار از چی بیجم ماج سختکاری ویده ترحبانا منی بگوتا لیمو خوابن یعنی فرهنگا قلی کرد افقوت نهاني حتى أنا أبلايق تشتكي بجكيكو أو نرخينكو بري هنا را بجكي يعني ريكلامي جر ذكر بروباغندا سياسي وإيديولوجي جر ذكر حمو تشتي نما ليسا جيوي هرن ورن جمر بيجن چاري نيساني ونظام ده هر ستران سر چاري نيساني چه بك هي خولي سر تو ديار وميار أفي كون حمو لسر رحمتيه سرحات ونبون يك حتاش جناف وبازدا جناف ورحمتيه سرحد بازدا دفتري ومانا روجوي ولا دفتري وي دفتري وي جني بلاني وي بيس يعني أشبيش ام بچن مجارا خويا دن چیترکو ام هنا بيتر بحثا خليل غمگين وديار اوه كو د پلاتفورما دگريا ساري نوتو يكي نو هات بور با دگريا از ناچم شر از ناچم نظام چه ندويري كو دما اندامي ريخصني بو دما كادر ريخصني بو هنرمت ديار دير سمي فنفنوكي طنفنوك كجكا داخويانيكي درخستي تدي مشورقو هما روشتنا و بارتيا داخويانياي چالاكيا وانا ما داخويانيا در دينن جرو برو اما ايدي ام نمال بر داخوياني وان دگيش كجكا داخويانيكي درخستيه قاضي محمد ببيرتينه و ماهر چيان جي ببيرتينه
يعني هردوو کریە یەک یەک داخوایانیێ مارچەیان کو یەک ji serokê tevgera çepên Tirk e û di ber doza xwe de di ber nerîna xwe de jiyana xwe ji dest da şehîd ket ne wek Apo bû yanî ne ew ne Mahirçeyan ne Deniz Gezmiş Mahirçeyan bi guleya dewleta Tirk hat kuştin Deniz Gezmiş wî dardekirin wek Şêx Saîdê Kal wekî Sêd Riza wî şeneqandin Apo jî ji mir niha di himbêza dewleta Tirk de ev me mesela me gelek cara behs kirî û me bêjin û me bîr bînin kejeke bi daxuyaniyekî derxistiye û her du mijara kiriye yek wê xweziya ji mala Xwedêrê çarê Nîsanê jî tevlîwê bikirin bibûna sê mijar û yekê Gulanê jî tevlîwê bikirana dibû çar û çîrok mîrokê din jî wilo yanî heft heşt mijara dêxisana daxuyaniyekî ji bo em ji wan xelas bane her ro dirro her ro dirro çirû virû çirû virû wê daxuyaniya derxînin serê me gêş kirin bi van daxuyaniyê hanî kejeke derxistiye wê daxuyaniyê hanî yanî bi rastî heq kiriye ku me re bêje tir li ku das li ku yanî ev çawa wilo van mijarê wilo her yek li alîkî PKK lindirê daxuyaniyekî dicivîne yekî çepê Tirk e hevalê wî komkujiya Qizildere li hemberî dewleta Tirk faşîzma Tirk jiyana xwe ji dest dan yek jî pêşewa û serwerekî gewre û dîrokîyê gelê Kurd e serokê yekemîn komara Kurdistan di dîroka gelê Kurdê ye pêşewa Qazî Mihemed wî yanî bi bîr bînin ez nabêjim na bere Mahirçeyan jî bi bîr bînin xem nake lê herdiyan nexin avevdû çepgiriya Tirk û neteweperwerî û niştimanperweriya Kurd nekin yek nagên hev nagên hev kesekî wilo bere wer ji wan re bêje hûn çima bi vî Hiznî Heco bere derkeve ji wan re bêje eyb e şerm e wilo nekin ev sextekarî ye çepgiriya Tirk xem nake rêz ji çepgiriya Tirk re neynin û pêşewayekî gewre û dîrokî wekî Qazî Mihemed nexin yek belavokê de nekin wek hev ev şerm e debere biaxivin kes naaxive kes naaxive ez ê biaxivim xem nake li me nirxandin û rexne û axiftin û li PKK van belavokê telomel û xaromar û kelebaş e Mamostê hêja têkoşerê gewre leşkerê artêşa Tirk birê Sebrî Ok Wê tu bi xêr hatî daxuyaniyekî nû dayî çi dibêje divê têkoşînekî demokratîkbûyînê ya awarte bê weşandin têkoşînekî demokratîkbûyînê ya awarte gerek were weşandin ew ji kî dixwaze yanî mere li van manşetê medya PKK û nûçeyên medya PKK û rêportajên ku derdikevin mere wilo bi rastî mere kenê merotê kenê merotê kêlekê merotê şiş bere ji ev çi ye ev çi dibe ji vî ye têkoşînekî demokratîkbûyînê awarte ne asayî
هاورته دبی ورمشاندن امش جم تو رخصنا تا دست پی بکن امش جم مو دست پی بکن هما بیتی کوشینه هانش جم خود دست پی بکن بری وج دولتا ترک بخوازن دموکراتیک بوینه شعف سوري وقفخارن وتهديد لهمبري ركبري خوا نكن اف قابك ددو اف كسين كشوا قطبونه وان رش نكن خاينن ونظالم چنو وآجانن وهوال دولتا تركن وشر تايبتن اف قابا دوامي جبو تيكوشينه كي دموکراتیک بوینه آورته امز نبش ما آورته از دیم آسایی نورمال جبو ببین ماینده برز صبری اف چی داخو یعنی برز صبری یعنی تولو جیبرو حق کری هم ناوی تشی بگاره نا اف داخو یعنی اولو خارو مارو تدرخینه هم ناوی تشی بگاره همه ناوی تبکن صبری تیک توک نه صبری اوک صبری تیک توک همه عینی اولو ناوی تبکن ها شرم اف داخو بچکیش خو فدی بک یا تفدی نکرد بو اندام ارتشا ترکی تبو اعتراف چی تدی ساوه گریانا و پککی گلک تشتن بو یرین کو دندره زندانا جید چی بویی ترورا دندره زندانا جید چی بویی تبر پرسیار بو کشتنین دندره زندانا جید چی بویی دبن بس بر پرسیاریاته یعنی چیروکا شریف مرجان ناسکریه دبن بر پرسیاریاته ده ev bûyera terorane qewmî di hindirê zindanên Tirkiyeyê de te di hindirê zindana de karê terorê kirî kaşa di hindirê dervayê zindana de te çi kiriye wan daxuyanî tekoşînekî demokratîk bûyînê em ji te dest pê bikin ji te û ji rêxistina te û ji cemîlbavîkê te û ji xapoyê te em dest pê bikin kengî ku we şer li hemberî ala Kurdistanê rawestand و شر لهمبری کردستان باشور سکنان و شر لهمبری دولت بوینا کردا سکنان لهمبری تکوشینا کردا سکنان و اچاغه ورجمر بانگا دوی تکوشینه کی دموکراتیک بوین آورته بیمشاندن همش خود دست بیبک و جو رخصتنا خود دست بیبک کنگی ونبون کسین دموکراتیک رخصتنا کی دموکراتیک نه رخصتنا گفخوارن و تروری لأوروبا وند ماشينن ولباشوري كردستاني وند ماشينن ولباكوري كردستاني د ماشينن ولروجاواي كردستاني جي وند ماشينن کشتنا دبن اشکنجه دما تل روجاواي كردستاني بو تو باش ناز دکر چند کس د زندانن PKK de هاتن جیانا خوش دستان دبن اشکنجه پارتیاته دوی تکوشینکی دموکراتیک بوینه آورته ورمشاندن باوی آورته تناس کر از بحثات چدکم باوی تکوشینه بره صبری اوک یانجی صبری تیک توک بله تماشاوانی هجا لور استمداویا و خلقی حتی خلقی دندنا و خیر خوشیده امینه